از حیدر قاسم ششوما او هێزاگۆ ئاریکاری ئەترێکە حکوومەتە بەخدایدا وەرگرت سەرناوێ حشد شعبی ئەو ئاریکاری ئشمارەت هاتەکردن ji ber got ew derveyî teعلیماتê wezareta pêşmerge û hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ez wê علاقetê namînê ew arîkarî û علاقet wê bêne birîn ji ber got ez wekû Heydar Qasım Şeşo her tiştê got ne li dûv teعلیماتê hikûmeta Herêma Kurdistanê de bê û wezareta pêşmerge de bê ez wî karî nakim û her însankî ji got bi ser wê hêzê ve î azad e got peywendiyê ligel wezareta pêşmerge û dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê bike û ew علاقetê got bi wan re heyîn ew علاقet wê bêne birîn ew arîkarî nayête girtin ji ihtibarê ji ev de ke sêzdehê heyvaçar û wek got معلوماتê min heye û tiştê got ez jê zanim ke zêdetir ji 5% ji wî xelkî hatiye qebûlkirin bi ser wezareta pêşmerge ve bêca hêvî darim ew kesê heta nihankê jî peywendî wezareta pêşmerge ve û dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve nekirî ji ber got gelekî ji wan ew bûne muwezif bûne gelekî ji wan ew bûne kadrêt hizbî bûne got careke dîtirê vegerin û peywendiyê bi wezareta pêşmerge ve û dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bikin. Gelek memnûn.